Cejna Çarşema Sor mezintirîn cejna Êzdiyan e. Rojekê beriya cejnê li Lalişa Noranî dest bi rêwresmên olî dihête kirin û diger rojavabûnê çira dihêne helkirin bi gorey jimara rojên salê. Helbet evê rojê de Êzdî ji gelek welatan qesta Lalişa Noranî dikin da ku beşdarî evan rêwresman bibin. Ez ji Elmanya we hatîm. Ez xêr hat nawe dikim û ser serê min û ser çavên me hatin û gelek rojeke xweş e keyfa me pê hatiye. Me bawer nedikir em wisa dê nehêre û dê bi xwe vî beşerî bînên û lalişa xwe ji bîr nake çu cara. Min got ya Xwedê û Tawisî Melek û Lalişa Nûranî tu bikê dewleta me yî Sûriyê ciyê me Kurdistan bê stendin her kes veger cî warê xwe Efrîna me Serê Kaniyê Hisiçê. Gi veger her çarperçeyê Kurdistanê vegerin miletê me ji çandira cîwarê xwe vegerin her çayê Şingalê azad her der azad bî we me vegerin cîwarê xwe. Bo min destpêkê hestê ku herî yê ku min bal dikişêne yê ku ez jî bi bala xwe kişandim ev rê û resmên ku têne gerandin hişt ku ez li dîrokê ez li xwe vegerim li dîroka xwe vegerim li hebûna xwe vegerim hestekî Nayê hesabkirin. Ez hest dikim ku ez di dîroka kevn de dijîm. Roja êkê ji cejna Çarşema Sor hêk têne kelandin ramana destpêka dirustbûna dinyayê ye û her wesa dihêne rengawrengkirin ji ber ku di ola êzdiyan de ev dinyaye di werzê buharê de hatiye dirustkirin ku roja Çarşema Sor e. Bes hêk bi xwe şiklê wê weke kura erdiye ye. Kura erdiye em bijîna beydawî ye yanî şiklê hêkê ye. Fe wextê em hêkê dikelînîn ew mana meyandina erdê tê. Tebata erdê û sekinandina wê tê. Her di roja cejnê de xelk cejna hevdu pîroz dikin û diyardek heye ku ew hêkên hatine kelandin û rengawrengkirin li hevdu didin Kîjan hêk neşkest ew yê serkeftî ye. Ah mişte Ev lêkdana hêka ji ew jî her vê îdê ve girêdayê ji kevin de erf û adeteke vê îdê ye her. Cejna Çarşemba Sor bi gorey roznama Êzdiyan destpêka meha Nîsanê ye û evê mehê de çi keç şû naken ji ber xemla buharê û 15 rojên destpêkê erd nahête kêlan ji ber destpêka werara gilogiya ye û di ola Êzdiyan de ew gelek giringiyê bi siruştî diden. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa.